لستانبولێت ساڵا 1918 de kovareke taybet derdikeve. Navê vê kovarê jîn e. Taybetmendiya vê kovarê jî ew e ku ew bi du zimanan derdikeve. Bi Kurdî û Tirkî. Her wiha di kovarê de her du zaravayên zimanê Kurdî, Gurmancî û Soranî jî têbkaranîn. Di dema weşana kovarê de, İmparatoriya Osmaniyan piştî şerê cîhanê yê yekemîn, li ber dawiya jiyana xwe bûye û hêdî pêvajoya têkçûn û belavbûnê dest pê dike. Stenbol di mijdara sala 1918 de, ji aliyê hêzên Yekîtiya Îttifaqê de têbihata dagirkirin. Ew hewlên bi navê Ummetî Pêxemberî, nîjadperestiya Tirkan û alîgiriya Rojavayî dê ti encamekê nedaya û dawî dê li İmparatoriya Osmaniyan bihata. Di wextekî wiha de kovara jîn dest bi jiyana xwe dike û beşa wê ya yekem di heftê mijdara 1918 de digîje destê xwendekaran. Ango jîn bi vî hawî dest bi jiyanê dike. Ji vê rojê û wir de qasî 25 beştên çapkirin û di dawiyê de kovar têgirtin. Li weşanxaneya Avestayê îro ew beşên ku hatine çapkirin wek 5 cild hatine arşîvkirin. Xwediyê weşanxaneya Abdullah Keskin vêga dêhin agahiyan bide ser vê kovara taybet. Piştî îlankirina meşrutiyetê kovar û rojname û rêxistin û tevger û gelek tişt ava kirin. Meriv dikarî bêjî heta niha jî İstanbul paytextê tarîxî ê kultura Kurdî bû. Yani rojname her çiqas rojnameya Kurdistan yekem jimara wê li vir derneket bêjî gelek jimarê din piştre Kurdistanek din derket û heta şerê yekem ê cîhanê 1914 tevgereke xurt li gorî şertê Osmanî û Stenbolê êwê demê tevgereke pir xurt a Kurdayetî hebû li vir. Piştî şerê yekem ê cîhanê lawazbûnek ji ber ku împaratorî bi xwe têk diçû lawaz dibû. Vê xwedijana siyasî û kültûriya Kurda de jî nîşan de tam jîn di demek wisa de dest pê dike ber bi dawiya sala 1918 yani payîza wê dest wêşanê dike û takrîben nêzîkî salekê dom dike 25 jimar derketine. Zimanê wê bi Kurdî û Tirkiye her çiqas wekî resmî nê behskirin jî gelek lêkolîner dibêjin ku ev wekî weşana Kurdistan Tealî yani komela pêşketinê a Kurdistanê ye ku wî çaxê hemû giregirên Kurdî çi entelektüelî kültûrî çi jî siyasî Seyyid Abdulkadir heta Emîn Ali Bedirxan Memduh Selîm Beg ki yekem mesûlê jînê Hemzayê Müksiye û dîsa jî li Stenbolê carê yekem Memuzîn 1919 çap kirine. Armanca derketina kovara jîn ji aliyê weşankarê wê ve wisa hatiye serzimên. Jîn ne ji bo berjewendiyeke şexsî derdikeve. Armanca kovarê ew e ku mafên gelê Kurd ku bi sed salan e hatine tunekirin, biraya wêje, sosyolojî û weşanê bîne ser rojevê. Tekane raya gelê Kurd ku karibel gor şert û mercên hemdemiyê cîhanê bijî ew e ku bi heman rê û îmkanên hemden xebatek werekirin. Ev jî karê me hêj girantir û zortir dike. Em hêvî dikin ku dê gelê Kurd bi her awayî mil bide xebata me û wê her alîkar be. Serkeftin ji Xweda ye. Jîn vê nêrînê dest bi jiyanê kiriye û bi tenê saleke jiyana xwe berdewam kiriye. Her beşeke wê 16 rûpelan pêk tê û bergeyên pêş û paş a kovarê ji karton hatine çêkirin. Bi tenê hejmarên 15, 16 û 24 her yek ji 24 rûpelan pêk hatine. Di nav nivîskaran de kesên berçav û xuya hebûne wek Xelîl Heyalî, Evdirahman Rahmî, Kemal Fewzî, Ehmed Wehbî, İhsan Nûrî, Kamran Elî Bedirxan, Qedîzade Mustafa Şewqî û Evdullah Cewdet. Tevîvan navan jîn ji bo demeke kin be jî jiyana xwe berdewam kiriye. Niha jî lêkolîner Silêman Çêvîk delser armanca vê kovara taybet
hin agahiyan bi me re parve bike. و انسان وی دمی به مبست اکود کردی اوجی خباته که بین چالاکی یک بکن تشتک بکن اف کووار تابی درخستنه زمان کووار هم کردی هم عثمانی بوده کردی بلهجه سورانی جی بلهجه کرمانجی جی نویس هاتنه وشاندن اف کووار گرانبها تمام کو 25 مار درکتیه جالی ماموسته محمد امی باز داشتن که 5 جلد حتی ترجمه کردن حتی لاتینیزه کردن و جنوب حتی نوت دانه و بنوت نو خباتك نو وكا بينج دادا چاپو کووارا جینه tabi تقریبا yani الى سال 101 سال بري دركتيه اف کووار ددما خدا رولكي قالك مازال يشتياكو او انسان يقول بيدمي دا خباتي كلياتي كلنا تفاتي دا نبيسان پیش tabi ایرو مثلا چاپمنیا ایرو چاپمنیا دما بری مرف نکاره پفرا مقایسه بک عالیه زمان وجی عالیه نوچه وجی yani şey عالیه و کیفه فقط وقت ناورو کاوان مرمیزه دکت ناورو کووارا دا ناورو کاوان قطعا جی ایرو ضعیفترنه گلک تشتی بالکش هاتنه گوتن از باورم دوا مثلا دما که مرف جینه دا بر چاپمنیا ایرو پسکره که ویدمی و ایرو گلک دش بنهف همان تشتی دبيشن يعني لسر زمانه لسر ادبياتيه لسر تاريخيه لسر خوانينيه لسر خدي دركتنيه ديسا كرت دبي دميداجي همان بروبلم روب رومانه دبي دميداجي او نجمع انسان انا يعني تشتكي يورو ام دبيشن اماناجي واتشتانا گوتنه هجمارا کوواره یا داوین هجمارا 25 مینه او جی دوی جوتمه 1919 هنده هاتیه وشاندن پشتی وی هجماره کووار هاتیه گرتن و جیانا خوب داوی کریه د ناوروکا کووارê de giştî wê je ol û rewşa aborîş xwe re cih girtiye lê hikûmeta demê zextê daniye ser kovarê û di dawiyê de kovarê daye rawestandin yek ji avakarê cemiyeta Tealiya Kurdistanê Hemzeyê Müksê her 20 hejmarên pêşî weşandiye ew 5 hejmarên dawîn jî ji aliyê Memduh Selîmbek ve hatine deranîn bi hewleke giranbuha kovar dest bi jiyana xwe dike û kedeke hêja dide pêvajoya netewebûna gelê Kurd لێ داویە داوین تەوی تەمەنێکی کورد داویل ژیاناوێت دێ هێژە باودوو ڕوودا و ستانبول